Bi kenekî mezin li ser rûyê wê, Jînaya yeksalî hewl dide xwe bigihîne wêneya Jîna Emînî ku bi dîwarê malê ve li bajarê Qamişlo hatiye hilawîstin. Piştî mirina Jîna Emînî keça Kurd ya 22 salî serdestê polîsên exlaqiyên Îranê ku bû sedema xwepêşandanin sala borî, Botan Îbrahîm Gilo biryar da navê keça xwe bike Jîna. Dema şehîd ket piştî heftîkê 10 roja Jîna hat dinyayê. Wê demê ez li Sûkê bûm. Min bihîst got nû hevala Jîna û muzahara çêbûyî ji bo wê nake û siretê wê hildanê û dinya xera bûye û rabûnî ji bo nû vî tiştî istinkar dikin. Rabû min jî wê derê Xwedê Teala sê zarok dan min, du kurik û keçik dan min. Yek jê min navê Apê Yûsif rakir, Apê xwe Yûsif rakir. Şehîd Yûsif û yê dijî Şehîd Mezlûm rakir û ev dijî min bihîst û tê hevala Jîna şehîd ketiye destê dewleta Îranê de a zalim. Min jî me got me navê min got navê Jîna em ê li keçika xwe kin û me lê kir. Piştî mirina Jîna Emînî, xelkê xwepêşandan bi mehan li dijî hikûmeta Îranê bi rê ve birin. Xwepêşandan li seranserî cîhanê jî dest pê kirin û xelkê banga hilwişandina rejîma Îranê ya temen 40 salî kir. Li gor bavê Jîna, ne tenê wî li Qamişlo navê Jîna Emînî li keça xwe kir. Taybet Rojavayê Kurdistanê de gelka min bihîst û piştî bûyera hevala Jîna li şehîd ket, gelka navê Jîna rakir û li Qamişlo jî û gelka ev bihîst navê Jîna li keçika xwe kirin û navê Jîna gelka jî rakir. Jîna Emînî ji me re bû wek sembolekê, bû wek ji me re wek nîşanekê. Çawa te'dilê hat li jinek Kurd. Evaya ji bo me watekî giring e, mezin e. Çilo yanî dewletekî desthilatdar jineke Kurd bi vî rengî hanê şehîd bixe. Ji bo me tiştekî gelekî mezin e. Ji bo Kurdê welatparêz tiştekî gelekî mezin e. Gerek her kes zarokê xwe navê wan navê şehîda rake. Ji tirsa vejandina aloziyên ku Komara Îslamî hejand, desthilatdarên oldar yên Îranê hewl didin rê li ber komcivîn û xwepêşandanin nû bigirin, di demekê de salvegera mirina Jîna Emînî nêzîk dibe.